Baş guhdar û bînerên hêja. Di beşê çîroka serkeftinekê wek her çarşem em rohniyê dawêjin li ser çîroka keçeke yan xorteke me yên ku li derve dijîn û li çîrokên wan yên serkeftinê, yên xwendinê û yên kar guhdar bikin. Îro ji di beşê çîroka me em ê behsa çîroka xortekî Kurd ji Rojavayê Kurdistanê li Elmanyayê dijî li wir ji peymangeha karên pîşeyî anko mîhenî ya Elmanî derçûye û mastera xwe jî di beşê berberiyê de bi dest xistiye. Elî Nîdal Mihemed niha mêvanê me yê bi riya telîfonê. Dema te xweş be Elî. Roj baş mamosta. Roj baş ji bo te Elî û spas ji bo tevlîbûna te ta ku em û xelk li te guhdar bikin, li çîroka te guhdar bikin û ji nêz ve em te nas bikin spas ji bo tevlîbûnê. Dîsa jî roj baş guhdar û teweşevanên Radyo Bûyer re û navê me Elî Nîdal Mihemed e, ez ji Rojavayê Kurdistanê me, ji Qamişloka Evînê. Ev nîzîka 10 sala ye ez li Elmanya rûniştime û 2016 ez Rojava derketim. Baş e Elî, niha destpêka ku hûn gihiştin Elmanya, ew civakek nû, zimanek nû, em behsa wê zehmetiya han bikin Elî. Berê, wexta ez gihaba Elmanya, me dît miletekî nû e, cewekî nû e. Zehmetiyê me dîtî bê em fêrî ziman bûba. Ji ber zimanekî Kurdî bû, Erebî me zanîbû, Îngilîzî piçekî û zehmetiyê me dîtî ji ber yek zimanekî mifteyekî ye di vê Almanyayê ji ber wilo. Baş e. Zehmetiyê me dîtî bes ziman bû. Taybet ziman. Baş e Elî ji xwe em ê behsa destpêka xwendina we bikin. Li wê derê we çawa ew xwendin, dibistan, şagirtê dibistanê we dît êş û zehmetiyên we çi hebûn di wê alî de? Wexta ez ketim medresê de li vê derê Almanya ziman bêjinê de Deutschkurs bêk fêrî ziman bê qewaidê Almanî bielimê. Ewel şî zehmetî hebû. Riya telîfonê, bi riya herekata hin û hind gramatîk me teelimî û heta hino hino yek fêrî ziman dibû û îda derseyekî yek karî bû bixwînê. Aha. Hino hino çê dibe Elî divê bêhna mirov fireh be, hewl bide ta ku karibe ew qonaxa han derbas bike. Baş e Elî li Qamişloyê çi xewn û xeyalên te yên xwendinê hebûn û te dixwest çê bibe gelo? Wexta ez Rojava bûm temenê min nêzîkî 12 salî bû ez derketim. Heta sifê şeşa ez çûm medresê û berê xewnê min min dixwest biba mamosta ya medresê û û futbolê ez lîstim dixwest bibime laebekî futbolê û were bixwînim. Aha. Baş e gelo li Elmanyayê heman xewn û xeyal bûn yan riya xwendinê zehmettir bû Elî? Li Elmanya riya xwendinê zehmettir e li ji Rojava ji ber tewilê heta yek dixwênê cam'ayê bekalorya berî wê çêdikê û riya mecala şixul li vê derê dibêjinê de Ausbildung tedrîsa mihenî hena ez ketime vê rê de xwendin min şehada xwe ya herî timî yek Elmanya meztir bistênê min stand û ez ketime mecalê şixul de. Aha. Baş e, niha te behsa futbolê kir. Ew hîwayetên te li Qamişlo çi jî hebûn Elî û te li Elmanya ew hîwayetên han guhert yan çawa? Ez futbolê dilîstim Rojava û wexta ez game vê dê jî ez ketime ferîqekî ferîqekî de ez nêzîka çar sala lîstim û em me cewaiz standin û wekî dî li vê dê Elmanya sîbahet me kemiland. Erê. Baş e, sîbahet, avcenî, futbol û serkeftin te li wir bi dest xistî û bi tîman lîstî her bijî ji bo te Elî. Em behsa xwendina te ya li dibistana mîhenî anko pîşeyî em bikin. Çawa ye ev xwendin, çend sal e, em bi kurtî riya xwendina te ta masterê nas bikin ji te. Belê mamosta. Wexta yek di belişê tedrîsa me henî sê sala titewilê bê yek fêrî porê zilama û pîreka bibê ji bo yek pir bielimê û dûvira wexta yek diçê maysterê ev hemû tişt mihtacî yekî ne ji bo yek maystera xwe timimî ser bê bikê. Aha, rêbazê xwendinê çawa bûn Elî? Minhajê xwendinê ya vê mehedê çawa bûn? Çi zehmetî hebûn bi te derbas bûn di van rêbazên xwendinê yan minhajê xwendinê? Li minhajê xwendinê bê yek teorî gelekî fêr bibe ya nazarî ji ber li vê dê Almanya karê berberiyê ne bes inu yek porê bixusênê ji ber gelek îxtîsas tê de hene dibêje inu ser cild, ser noîya porê çima ev tişt baş e ev tişt xerab e bê yek Timayî gelek mewdû hene wek serê mêzênê ji bo yek Belê. ser bûye. Baş e te behsa çerm kir, cureya por, evana beşin di vê xwendinê digelo? Belê ji ber li vê dê Almanya li qanûnê dibêje ji ber heger te fêrî berberiyê bibê bê te zanibê çi şîmîkaliyên ê dikevine cildê de wexta tu porê xelek bikê tu porê mêş bikê zehmetî çi çê dibin ji bo tu wana erdê nê xeterê ji ber şîmîkaliyên Aha, gelekî çol. Ev yek di du xuyanî kirin Elî em ji xelkê re bêjin ku li wedekê çavdêrî hey, reqabe hey dema ku kesekî bibe berber divê baş ji mijara pora û cild fêm bike ta ku pirsgirêkên girêdayî nexweşiyan jî çênebe. Baş e te çima ev beşê han bijart Elî berberiya pora? Mamosta ez bûm berber ji ber amê min helaq bûn li Sûrî ev nîzîka 20 sala ye û hatine vê derê salonek vekirin hakê mehelat nêdî vekirin ez dixwest bime berber ji ber min dît karekî baş e sinatekî yek karê dûvre Piştî may sera xwe bistênê, salona vekê, yek karê alemê bielmênê, fêrî berberiyê dîze bikê, li vê dê Almanya yek bêjinê te Ausbildung bidê xelkê, te dîze ez ke şêf, ke mielim tedrîbê mehenî bidime xelkê, weke ez sê sala min tedrîba mehenî bir, ez karim bibin hakê Mielim û salona vekim û karê berberiyê alemê bielimîn. Baş e. Ka em pileya ya netîja te ya derçûnê nas bikin û xelk nas bikin. Ji sedî te çiqas anî Elî? Min şehada xwe ya Ausbildungê û Meisterê min 93 ji sedî anî. Her bijî. Gelek spas mamosta. Ji mentiqa me dora Pênc şeş gunda bûn û nîzîka 27 berber bûn û û ez neqeba wan ez ê her yekemîn derketim. Her bijî dîsa. Baş e Elî piştî masterê ti beşên din henin ku bixwînin kesên xwendekar? Piştî masterê. Piştî piştî maysterê yek karê Weiterbildung bikê dibêjinê te ino te mumaresa kosmetîk bikê make up Belê. Erê. Alo. Belê mamosta. Baş e. Elî dengê te qut bû nizanim eger te te bersiva xwe yan cewaba xwe bi dawî kir di derbarê beşên pişî masterê te behsa make up kir ew wekî beşekî girêdayî vê xwendinê eger yek temam bike li ser xibra xwe? Belê yek ser xibra xwe yek temamî bênê û yek karê mecalê kosmetîk de ke yekî temsîlê bikê di yekî maskin bildina dibêjinê de heger ûlo di û şûma curuhata ji bo filmekî ji bo karekî sînemaî tu bişuxilê bi kar bînê ne bes in û berberî tenê. Baş e. Niha piştî xwendinê di bala te de heyî tu berdewam bike Elî piştî masterê tu bixwîne. Û piştî maysterê yek erê karê kosmetîk di serê min de heye û dîze jî yek karê piştî maysterê herê cam'a dîze zêdetir du sala bixwînê û yek bibê. Mamostayê vî mecalê te tê de şoxilî ti dersa bidê. Ji ber li vê dê Elmanya ne bes emelî nazarî jî heye û ew nazarî mamosten hene dersa dinê. Yekî yek karê di wê medresê de jî bibe mamoste. Eger yek xwest du salê dî jî xwe bielmênî. Baş e niha piştî wergirtina masterê çi projeyê te henin Elî? Te behsa xwendinê kir ku tê berdewam bikî ji bilî vê jî çi henin ba te? Ya ez dixwazim ino salonekî yek vekê şoxilê xwe kar bênê alem cemekî bişoxilin li vê dê Almanyayek alemê fêrî berberiyê bikê ji ber kêm kêm zêde nihakê Alem wilo dixwazin şixulê bi dest bê bikin ji ber li vê dê xwendin gelekî baş e yek maysterê xwe sertîfîkatê xwe bistênê. Belê. Baş e Elî te behsa hin xal kirin, niqata kirin di derbarê ku tê piştî masterê çi kare bikî. Te behsa vekirina salonekê kir û fêrkirina kesên ku bixwazin. Em heger ji bilî vê jî xal hebin tu bixwazi niqat hebin tu bixwaz zêde bike di derbarê çawa tê derbasî sûka kar bibe piştî derçûnê û alîkariyê pêşkêşî ew civaka xwe li wê dike. Belê, di amê me hene li vê dê Almanya karê berberiyê kirin û min elimandin karê berberiyê di sal û nêm wa hene û û ez nihakê cem wa dişixulim û û heger salon yek vekir aryekî bikin û û malûmatê wa Cem wa hena yekî bidin fêmkirin. Belê. Pir baş e. Dêmek tu niha deribê li ser meselê li salonên amên xwe yên ku te anî ziman. Baş e Elî niha tu weke ciwanekî Kurd li ku hûn tevlî civaka Elmanî bûne gelo bandor yan tesîr li ziman û adetên we kirine? Kultura me weka xwe maye. Berî nîzîkî em çûne Newroza xwe me kir li Bonê û zimanê me em li malê gelek bes bi kurdî diaxivin. Zimanê me ê dayikê em ji bîra nakin û wekî dî bes zimanekî nû me elimîne almanî û Erê. Baş e. Niha hûn çi şîretan Elî ji yan bo ew em bêjin biçûk û ciwanên çi zarokên biçûk, xwende û ciwanên Kurdan ên ku lê Elmanyayê û li tevahiya Ewropayê dijîn hûn çi şîretan li wan dikin? Şîretê min li wa fêrî xwendinê bibin, xwendina xwe bi timamî ser bikin, israr bin ser çîkê wan dixwazin bikin cîhanê û. Gelek spas Elî. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî yan xalek min nepirsî kerem bike. Ez spasiya we dikim, ez îro bûme mêvanê we û ez hêvî me çêkî Kurd timamî cîhanê ser bikevê û li Ewropayê. Belê, gelek spas ji bo te Elî Nîdal Muhemed ciwanekî Kurd serkeftî ji Elmanyayê tu bi me re bû û herdem tu serkeftî bî.